Binêre, heta Rebê alemê nuqte nedanî, Nuh aleyhîsselatu vesselam mucadela xwe dewam kir. Çunkî Misliman mecbûr e ji teblîx û riya Xweda, teblîxa riya Xweda re. Misliman dawetker e, lazim e dawet bike însana ji riya heqiyê re. Kingê? Hetanî ku Xwedayê Teala bibêje bes e, hetanî wî qamûmî, wî meqamî. Ê o zeman geleka em jî nebetilin feka Nebiyê Xweda. Gelek em jî nebetilin feka Pêxembera Xweda, Pêxemberê Xweda. Hizmeta dawa Îslamê gelek ne li gorî însana di heyata me de bidome. Gelek ne li gorî şerta di heyata me de bidome. Şertê me çi be? Ê li der û dorê me çi bin? Di heyata me de çi hebe? Li gorî quweta xwe, li gorî zanebûna xwe, li gorî barê ku Xweda li ser milê me kiriye, lazim e em bi wî şeklî wê wezîfê heta nefesa paşî bidomînin.